لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إج أمر خدي تعالى عز وجل أمر إنسان كريم نخاصم إنسان مها رمضان ده إنسان guhdar bê, miqate bê, şiyar bê li zimanê xwe. Zimanê însan ezake ji ezayê însan ku Xwedî Teala Ezze we Cel daye de ji bo mentiq, ji bo fesahetê, ji bo beyanê, ji bo xwendinê, ji bo însan şukra Xwedî Teala bike Ezze we Cel ew jî elameteke îno Xwedî Teala Ezze we Cel xiliyaqeta însan çêkiriye bêqisûr e ha. Însan bê ziman kêm bû. Xwedê Teala ti kêmanî neştiye û gotiye leqed xeleqna l-însane fî ehsenî teqwîm. Ev zimanê henakê gorava wî nakê wek Xwedê Teala emrî wî kiriye fesahetê beyan zikrê Xwedê Teala şukra Xwedê Teala tiştê baş bêjê Xwedê Teala gotiye Ve qul li îbadî dijî Pêxember aleyhi salatu vesselam bêje kolê min yeqûlu letî hî ehsen li vî zimanê ha tiştekî ji başiyê pê ve neaxivin. İnne şeytana yenzeğu beynehum. Şeytan orta we xira dike. İnne şeytana kâne l-insâni aduwwen mubîna. Şeytan her wiha dijminê însana ku jê xefil nabe. Parastina ziman wacib e. Gerek însan zimanê xwe bêhtir biqate bê ji malê xwe. Însan gereka ji zimanê xwe bêhtir şiyar bê ji hilandina malê xwe. Sufyanê kurê Abdullahê Theqefî Got, Got gotê Pêxember aleyhi salatu vesselam ya Resulallah ji min re tiştekî bêje di wê çitî de parastina min heye. Got Pêxember gotî de got bêje amentu billah thumma istaqim. Qul Rabbi Allah thumma istaqim. Bêje min îmam Xwedê anî û xwe rast bike. Got got ya Resulallah En tirsa got jê tirsê ez bikevimê de ez jê xwe şiyar bikim dûr bikim çi ye? Got Pêxember aleyhi salatu vesselam got fe exeze bi lisan nefsî got Pêxember werê kir got heyata zimanê te hebê. Belê. Hezretê Ebu Hureyre Xwedê jê razî bê got Pêxember bêjê ê got îmanê Xwedê Teala tênê bi roja qiyametê tênê Bila tiştekî diriya Xwedê Teala bêjê baş yan bila neştexilê xêrtir e jê re. Û dibêjê hedîseke dî de aleyhi salatu weselam jî ji alamete însan îmana wî saxlem e terkuhu ma la yanîhî tiştê ku neîşî tê de neaxivê. Tiştê ku neîşî be tê neaxivê. Tiştê însan jî fehm neke gereke nêzîkî wî nebe. Jê ew kê ulema dibêjin Însanê mu'min zimanî pişt aqlî wî ye. Ya tiştekî nabêjî heta ku pê tefekur nekê. Û zimanê însanê ehmeq bi aqlê ehmeq devî wî de ye. Aleykum selam. Aqlê ehmeq devî wî de ye. Gerek însan wek vê hedîsê terkuhu ma la yanîhî. Ji elemetê îno îmana te durist e, tu bê neîşê min e. Ez pê neaxivim. Ez tê de naxebitim. Ez jê fehm nakim va xilas. Ebu Seîdê Xedrî bêje pêxember gotiye dema însan sibeh ser de tê فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان تمام وجود إنسان خطاوج نبختي زمان بجي يا زمان Bêjê ji wî Xwedê xwe rast bike. Tu xwar bê em xwar in, tu rast bê em rast in. Xwarbûna me bi xwarbûna te ye, rastbûna me bi rastbûna te ye. Pêxember gotiye aleyhi selatu weselam got ziman timamê ezayê laşê însan xwe tavêje dexlî wî bêjê şaş nebe. Şaş nebe. Pêxember aleyhi salatu weselam gotiye innel abde leyetekellemu bil kelimeti insan bi peyvekê dibêjê ve la yulqî leha balen yanî kelîmeke dibêjê normal e. Weke îro însanekî hema devî weke ku radyo vekiriye. Xwe te vij nev her tiştî. Her tiştî zimanî di nav de ye. Subhanallah. Bêje vê kelîmeta gotî 70 salî dikeve cehenemê de. 70 salî. Vê kelîmetê tenê. İnsan cara kelîmeteke xweş dibêje, pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem insan kelîmetekê dibêje, kelîmeteke alem pê rehet bê, fitnekê dimirêne, eziyetekê divemrîne. Değerê wê kelîmetê nizanê, wê axiftê nizanê, Xwedê Teala bi wê kelîmê 70 salî Xwedê Teala wî cehenemê dûr dixe. Hesenê Basrî, Xwedê rehma xwe lê ke, Luqmanê Hekîm, Gorokê li civatekê bû, li dersekê de got hinek hatin dor wî nake belê. Got yekî gotî de got eleste ebde fulan got Luqman tu îro bûyî alim û tu dersê dê got ne tu kolê filan malê bûyî te pezê wan dibere çolê. Yekî dî bê na nexêr. Ew bê ne ez bûm. Çima xurûr xurûr. Tiştekî weke nefsê xurûrê nagerê, kibrê nagerê. Ucb gerek insan ucb pêr tune be. Got ne şivanê filan derê got belê wela şivanê wa ma. Subhanallah. Got çawa tu bûyî alim û va insana te guhdar dikin hezarê insana. Zanê got çi? Got rehma Xwedê lê bê got sidqul hedîs. Got ez rastiyê dibêjim. Dara wa nizan bêjim. Ve terkî ma la ya'nînî Tiştê ku ne îşê min bê ez tê de naştexilim, neaxivim. Ev her du ozelik, her du taybetmendî însan tiştê ku rastiyê pê venebêjî û tiştê ne îşî pê de neaxivê sebeba qedrî mezin kir. Em kurdî dibêjin filankes lewçe ye. Lewçe mana çi ye? Lewçe devî lewitî ye. Yani ti qîmetê wî tune ye. Aleyküm selam. Tu qîmetê wî tune timam ji vî zimanê haya. Belê. Hezretê İbn Umar dibêjê peyva got ne ji bî Xwedê bê zêde neka. Peyva got zikrê Xwedê tê tune bê wê dilê te eşkê. Însanê ku dilê we eşq ji Xwedê Teala dûr e, ji gotinî wî ne. Belê. Ew Bekr Sidîq rehma Xwedê lê bê radiyallahu anhu Xwedê Teala rehma xwe lê kê digo kevir dixiste ziman ber zimanê xwe de kevir û kevir tavê digo zimanê xwe digirt go entellezî ewredeniyel mewarid go tê mitxê belayê de. Kî dibêjî? Ew Bekr dibêjî. Ew Bekrê rastgot, sidîq, ku li zimanê xwe miqate bû got tê min xê belayê de. Muhemmedê kurê Wasi' got gota Malik ibn Dînar goya Malikê Dînar Eba Yehya Subhanallah got hifzu dînarî eşeddu min got hifzu lisanî eşeddu min hifzu dînar got parastina Ziman mistira weke niha me got ji parastina mal. Mal winda bê divegerî navegerî divegerî. Malê te herê vegerî xwe teala xelefayê vegerînê. Belê. Malê te bidizinê vegerî. Xwe teala xelefa te vegerînê. Madî menewî. Lê te kelîme te got, te bi wê kelîmê te, te, te însan bi reheb dan, te dilê însanekê hişt Te xeber ji dê û bavî wî re kirin. Tu bêjî min efû çi ye û tu bê min efû neke çi ye. Te derba xwe lê xist. Divegerê eger oq ji tîr û kevanê vegeriya ew jî vegerê. Kelîmet venagerê. Belê. Ji gotinê Hezretê Îmamê Elî Xwedê Teala razîbûna xwe lê kê goçê go ليخزن الرجل لسانه گو زمانê xwe têxine vê embarê wî devê hada فإن هذا اللسان جموح لصاحبه و ev ziman wek hespê ye got reşma xwe berdê reşma xwe rakê wî helaka xwediyê xwe bînê Wallahi ma ara Elî dibêje wallahi ez dibînim Ma ara abden yettaqî teqwa tenfe'uhu Ez dibînim Hezretî Elî gotiye teqwayîkê ku feydekê li însanekê baştir ez dibînim weke ku însan reşma zimanê xwe bigire tune ye. Ve inne lisanel mu'mini. Min weraî qelbîhî. Pê zimanê mu'mina pişt aqlê wa û qelbê wa ye. Ve qelbul kafirî û dilê kafira ser zimanê wa ye. Yanî mantiq tune ya. Çi werê bêjê. Belê. Hezretî Îsayê Mesîh silavê Xwedî Teala serê bin gotiye xêr sê tişta de ye. Semt, neaxiftin, mirov sessiz bê. Ha. Ez dayîm bêjim tu çûyî cîkî ku tu bixwaze qîmetê te bigirin ji xwe re li wa bihsêne. Neştexil heta dizanibê nerîna we çawa ye. Yek, çi diaxivin? Du, mantiqê we çawa ye? Aqilê we çawa ye? Derhal de tu bazara xwe bavê ji nav wan, tu malê xwe bifiroşê wan, tê malê xwe bêqîmet kî. Malê te çi ye? Mêjiyê te û zimanê te ye. Te ewlîka tê mantiqê we û aqilê we bîne neştexile. Es-semtu Es-semtu re'sul hikme. Bêje neaxiftin serê hikmetê ye. Însan ku neştexilê alim heybetê jê digirin. Cahil jî bê wallah. Alim jî bê ku cîkî de biştexilê biştexilê biştexil biştexilê we'zê bikê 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 û saet bi saet qîmetê xwe nizanê, qîmetê ilm jî nizanê. Mirov carna ji xwe re sessiz bê, guhdar bike ka ê dora mirov çi dibêjin. Mirov gorî civatê bersiva wan bide. Ev yek mirov neaxive Hezretî Îsa gotiye serê xêrê yek e. We nezer mirov tefekur bike. Nezer ve tefekur e. Tefekur di çêkirina însan de, di hikmeta Xwedê Teala di vî îlacê ha de, çêkirina Xwedê Teala di erd û ezman de, çêkirina Xwedê Teala Ezze we Cel di avê de mirov tefekur bike di nimetê Xwedê Teala de. Belê. والتفكر تفكر بكي إنسان بجا اد نفسا خدا خدي تعالى ما أنعم عليه چ نعمة داني دا چ بلا دور كرنا أبشي سري خيري خدي تعالى داي إنسان وقوتنا لسانك كلب عقور قوتنا زمانتا كوچكي هارا خرابة In arsaltehu iftarasek got berdê wê te jî bixwe. Ve yuqal û gotina ixzin lisaneke kema tuxzin malek zimanê xwe veşêr weke tu malê xwe diveşêrî. We'rifhu kema te'rif weled weledek bê zimanê xwe zanibe weke tu kurê xwe layê xwe nas dikê. Wezinhu kema tezin nefqetek çawa tu malê xwe nefqetê xwe salê dihilênê zimanê xwe jî hilêne xezîne bike. Ve enfiq minhu bi qedrin zanibê çawa tu nefqetê xwe hindik hindik mesrefa xwe didê bila gotinê te jî hewlo yek bi yek bin yek bi yek bi zanebûn ji nişkê vilo gotinê xwe nebêje. Ve kun ala hezerin minhu ji zimanê xwe şiyar be. Fe inne infaq elfe dirhem mesrefkirina hezar dirhemî fî geyrî wecîha mirov hezar dirhemî mesref kê nediriya Xwedê Teala dibêjin xêrtir kelîmekê gotbêjî xezeba Xwedê Teala tê dibê. Malik ibn Dinar dibêje wellahî ev her du milaketê ser milê te. Ku tu zanibî van peyvê ku tu dibêjî çiqas sehîfe ser te nivîsandina, tu heqê sehîfat nadî, heqê pela, heqê deftera, heqê qaxetê xwe tu nikarî bidî. Ka çiqa kîtab in dinivîsênin. Çiqa tu barê wa giran dikê bi gunhê xwe. Belê. Rehma Xwedê lê bê gotiye yekî şagirtiyê xwe re eger te dilê xwe işk aleykum selam te ji dilê xwe hinek işkbûn dît Malik bi dî gotiye te ji dilê xwe eşkbûn dît û wücûda te te dît bêhna te teng e tu zîfî û rizqê te teng e bê bizana tu cîkî deştexilî ew cî iştexalî neya te bû. Te dît bêhna te teng e û rizqê te kêm e tu dît dilê te jî eşk e bizana cîkî tu peyivî gerek ew qunişme û peyv te nekiribana. Îca însan tiştekî weke zimanî neke ne mihtacî hebs û zindanê ye. Xwedî Teala me û tev de efû ke, Xwedî Teala rojiya me qebûl bike, Xwedî Teala zimanê me nexe sebeb ku rojiya me îfsad bike û xirab bike. Amîn. Elhamdülillahi Rabbil alemîn.